Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad, xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Di duwê meha Remezanê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhi selatu weselam ku 25 ê meha Nîsanê ya ji sala 2020 a roja Sebtê Piştî nimêja eşayê li gundê Xelîla. Em vê weşana ha zindî dikin ji Qur'ana pîroz û hedîseke Pêxember aleyhî selatû weselam em ê bi bîr bênin ji Qur'ana pîroz çend heb ayet û hedîseke Pêxember aleyhî selatû weselam bi kinîtî em ê îşev înşallah em ê bi bîr bênin. Gelî temaşevana bila xêra we bê vê weşana zindî hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Bila hevalê we jî pê xeberdar û agahdar bibin. Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîseke xwe ya pîroz de wiha me xeberdar û agahdar dike, Umirtu en uqatîlen nasa heta yeşhedû en la îlaha îllallah we enne Muhammeden Resûlullah. Emr û ferman li min hatiye kirin Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam, dibê emr û ferman li min hatiye kirin ku ez bi mirova re, bi însana re ez şer bikim, ez cîhadê bikim, ez herbê bikim heya ku şehdebûnê bidin ku ji Allah pê ve ti îlah nînin û Muhammed Resûlê wî ya û qasidê wî ya. Dibe ku însan vê tiştê qebûl bikin ku di kaînata Xuda de, di erda Xuda de La îlahe îllallah, ji Allah pê ve ti îlah nînin û Muhammed jî wan ne Muhammeden Resûlullah. Însan heya vê tiştî îqrar û qebûl nekin, bi zimanê xwe bibêjin û bi qelbê xwe jî heya ku bawer nekin, emrê min hatiye kirin ku ez bi wan re şer û herb û cîhad û berxwedanê ez bikim. Û limêj bikin we yuqîmu selat we yu'tu zekat û zekata xwe bidin. Wexta ku êdî ev tişt kirin yanî şadeyî anîn ku ji Allah pê ve ti îlah nînin û Muhammed Resûlê wî ya û limêja xwe kirin û zekata xwe dan êdî hingî xwîna xwe û mala malê xwe ji min diparêzin, ji min muhafaze dikin yanî ez dest nadime xwîna we, ez dest nadime malê we Îlla bi heqê Îslamê, îlla wextê ku heqekî Îslamê di stû wa de hebe, îdî hingî dîsa ez ê dest bidime xwîna wa û ez ê hingî dîsa dest bidime malê wa û hîsabê wana li ser Xuda ye. Îlla bi heqê Îslamê got çi ya? Yanî yekî ku îmanê bênê jî, misliman bûbê jî, Îslam ji xwe re dîn qebûl kiribê, îlahtiya Allah û resûltiya Muhammed qebûl kiribê jî, Lê belê ew ê musliman wexta ku diziyê bike destê wî yê werê jêkirin. Wexta ku yek yekî bikujê ew jî werê kuştin. Eva îman aniyê jî lê ji bo ku ew ê musliman kuştin kiriya di qisas wê lê bibe. Eva dîsa xwîna wî yê werê rijandin. Ku xweyê wî yê mirî îtîfaqê bikin bê welam di xwîna xwe nabûrin em jî em ê wî bikujin Qisas hingî jê werê standin. Lê wextan ku em wî efû dikin hingî nayê kuştin wê xwînek jê werê standin. Wextan ku zekata xwe nedê wê zekat jê werê standin bi kotek bi zorê yê wê jê werê standin. Belê, Pêxember aleyhî selatû weselam dibê emrê min hatiye kirin, kî wê emrê wî bike? Emrê wî ji teref Rebbê alemê ve, ji teref Xuda ve emr û ferman lê tê kirin ku bi însana re şer bike heta ku şehdebûnê bidin ku ji Allah pê ve li ser erda Xwedê ti îlah nînin ji wî pê ve. û Muhammed Resûlê wî ya. Yanî li ser erda Xwedê îlahekî bi tenê heye. Îlah çi ya? Yê ku emr û fermana bike, ê ku qanûn û nîzama deynê, ê ku tişna li me însana serbest bike û tişna li me yasax bike. Ha ew îlaha ji wî pê ve ti îlahek nîne ji Allah pê ve. Divê ku em vê qebûl bikin. Yanî bi Allah re em îlahine din jî em qebûl bikin qîma Xuda nayê, Xwedê Teala emrê pêxemberê xwe dike dibê wana re şer bikin. Yanî ji xeyrî Allah ê ku dawa îlahtiyê dikin, ê ku dawa Rabbîtiyê dikin zehf in. Weka di dewra Hezretî Mûsa de jî Fîrewnê Misrê digot çi? Digot ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahneweyî din hebin. Mesela Fîrewn dawa îlahtiyê dikir. Ji miletê Misrê re digot ez îlahê we me. Careke dinê jî Fîrewn digot çi? Digot ena rabbukumul a'la. Digot ez Rabbê we yî herî bilind û mezin im. Mesela Fîrewn dawa Rabbîtiyê dikir. Fîrewn li ser erda xwe de li bajarê Misrê dawa îlahtiyê dikir û dawa Rabbîtiyê dikir. Xuda jî dibêje îlahtiya heqê min a, ya Resûlê min bi însana re şer û herbê bike heta ku îlahtiya min tenê qebûl bikin. Ji min pê ve ku bê ti îlah nînin û tu Muhammed tu Resûlê Xuda yî. Ka êdî em mêzênin Di ku derê de emr û ferman li pêxember hatiye kirin ku şer bi însanan re bike heta ku îlahtiya Allah tenê qebûl bikin û resûltiya Muhammed qebûl bikin û limêja xwe bikin û zekata xwe bidin? Di ku derê de hatiye? Sûretê Beqera ayeta 193 Rabbê alemê dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm, Weqatîlûhum, ya Muhammed bi wan muşrik û kafira re Herb û ceng û şer bikin heta la tekûne fîtneh heta ku li ser erda Xuda li ser erda Xuda li ser rûyê dinyayê fitne nemênê we yekûne dînu lillahî û dîn yanî hakimiyet yanî qanûn anayasa bi timamî ji Allah re bê. Fe în întehew, heger dev ji vê fesadiya xwe berdan, yanî dev ji kufra xwe û şirka xwe û qanûnê xwe yî beşerî qerehan, hingî fela udwane îlla alezzalimîn, hingî herb û ceng nayê kirin îlla bi zalima re. Sûretê Enfal jî, Sûretê Enfal jî ayeta çenda? Sûretê Enfal ayeta 39 Dîsa eynî weke vê dibê weqatîluhum bi wana re şer bikin, bi van kafir û muşrikan re herbê bikin heta la tekûne fîtnetun heta ku li ser erda Xwedê fitne nemênê yanî kufr û şirk nemênê û weyekûne dînu kulluhu lîllahî û dîn bi timamî ji Xuda re bê. Yanî hakimiyet li ser erda Xuda bi timametî ji Xudê re bê. Fe în întehew heger dev ji vê fesadiya xwe û kufra xwe û şirka xwe qeran, hingî fe înnellahe bîma ye'melûne basîr, Xuda bi tiştê ku ew dikin dibînê wê hesab li wan bike. Ava di van her du ayeta de û dîsa sûretê Tewbe ayeta 70 ayeta çardeha Sûretê Tewbe ayeta çardeha Rebbê alemê dibê qatîlûhum gelî bawermenda, gelî mislimana bi van muşrik û kafira re herb û cîhadê bikin, yu'ezzîbhumullahu bieydîkum wê Xuda wan kafira bi destê we bidê ezabdan. Yanî li vê dinyayê wexta ku hakimiyeta Îslamê qebûl nekin, şerîeta Xuda qebûl nekin, hingî wê Xwe Teala bi destê we wê wa bidê ezabdan, yanî we nekuştin. We yuxzîhim wê Xwe Teala wan rezîl û riswa bike li dinya û axiretê. Û dîsa sûretê Tewbe ayet 73 û sûretê Tehrîm ayeta niha Rebbê alemê dibê ya eyyuhen nebiyyu hey pêxember cahidil kuffare wel munafiqîne bi kafira re û bi munafiqa re cîhadê û herbê bike wexluz aleyhim û ji wa re hişk û dijwar ba yanî nermayiyê ji wa re neke we mewahum cehennem û cihê wana jî cehenneme ye we bi'sel mesîr û ew der vegereke pîs e ji wan re. Ava li vê dirê Pêxember aleyhî selat weselam bê emr û fermana min hatiye kirin. Di van ayeta de me dît. Ji xwe. Wextê ku ji diya me Aîşe dipirsin, dibê ma exlaqê Pêxember eleyhî selatû weselam ma çawa bû, ka ji me re behsa exlaqê Pêxember bike. Diya me Aîşe pîreka Pêxemberê me ya, keça Ebû Bekirê Sidîq a, dibê ma qey we Quran nexwendiya, dibê ma qey hûn Quranê naxwênin. Exlaqê Pêxember Quran bû. Yanî Quranê çi gotibê, Xuda di Quranê de çi emr û fermana wî kiribê, ew pêk aniya. Aha di vê ayetê de, di vê Quranê de Xwedê Teala emr û ferman li pêxember dike, ê pêxember jî aleyhî selatu weselam pêk aniya, ê niha pêxember ne li heyatê ya, divê ku êdî musliman van ayeta pêk bênin. Gelî muslimana, gelî temaşevana bila ev tişt bi me xerîb newê. Yanî bila nebe ya ma çima bi zorê bi kotekî li însana tê kirin ku ji îlahtiya Allah tenê qebûl bikin. Yanî belkî baweriyê bi Xwedê neyênê, belkî baweriyê bi dînê Xweda neyênê, şerîeta Xweda qebûl nekê. Yanî ma çima wextê ku şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê, îlahtiya Xweda, Rebbîtiya Xweda qebûl nekê, çima wê pê re şer werê kirin? Em mînakekê bidin, em ê niha ornekekê, nimûneyekê em ê bidin. Ma niha di dinyayê de her dewleteke ku heye yek serokê wê, yek qiralê wê, yek padîşahê wê, yek cumhurbaşqaniyê wê, yek başbeqanê wê heye, ordiyeke wa heye. Newlo bayraqeke wan heye. Ew dewlet ji miletê xwe re nabêje divê ku hûn mesela bê başbeqanê wê, cumhurbaşqanê wê, serokwezîrê wê bê kiya divê hûn ji min pê ve ti serokekî, mezinekî, cumhurbaşqanekî, başbeqanekî, qiralekî, padîşahekî, siltanekî din qebûl nekin. Wextê ku hinek milet li ber wî serokê dewletê, li ber wî qiral û padîşah û wezîrê dewletê rabê, bêna wela em serokatiya te qebûl nakin, em ê serokatî kedî jî em ê qebûl bikin. Qîma wê dewletê were? Nayê. Got tu bi xwe tu serokê wê dewletê bê û yek li ber te rabê, di dewleta te de yek li ber te rabê tê qîma xwe bênê? Na. Di wê dewletê de yek ordî heye, yek teşkîlata polîsa heye, yek mehkeme heye, yek Beyreq heye. Wateyê gotibe ez vê beyreqê ez qebûl nakim, ez vê qanûnê qebûl nakim, ez vê anayasaya dewletê qebûl nakim. Ew dewlet wê misadê ji te re bike. Ew dewletê vî heqî bidê te. Na, ew dewlet wê bi ordiya xwe ve, bi eskerê xwe ve, bi her hawayî wê bi te re herbê bike, wê cezayê herî giran bidê, wê xwîna te jî birjênê û wê dest dênê ser malê te jî. Avê em ê dibînin niha di dewletê dinyayê hemiya de wilo ya. Dewlet Watê ku hinek însan li ber wan rabin dibê ev teror in. Êdî dest dêne ser malê terora, bê mal varlixa wa, hewina wa, heyîna wa bê çiya dest dêne serê wan kesa dikujin, heps û zîndana dikin. Ma wilo ye ne wilo ye? Belê eynî wilo ye. Çima di dinyayê de wexta ku serokek mezinek hebê yekî ku li ber wî rabê pê re herb û cîhadê yanî pê re herbê dike dibê çima tu mezinatiya min û beyreqa min ordiya min anayasa min tu qebûl nakê. Çima ev heq ji dewletê dinyayê re çima hebe lê çima erd erda Xuda ya û ji Xuda re ev heq nebe. Xuda dibêje li ser erda di kaînatê de Ve huwallahu fis-semai ilahun ve fil-arzi ilahun di erdê de jî îlah hewa û li ser di asîmana de jî û di erdê de jî îlah ew bi tenê ya. Qîma Xwedê nayê ku bi Allah re îlahine din werne qebûlkirin. Wexta ku îlahtiya Allah, Rabbîtiya Allah, qanûna Xweda newê qebûlkirin, Xweda emrê pêxemberê xwe û emrê bawermenda dike divê bi wana re herb bikin û cîhadê bikin. Em musliman ji boyî ku me dev ji van ayetê cîhadê me qera, ev qederê bê çend sedsala ye Me muslimana me dev ji cîhadê qera, me ji boyî hakimiyeta îslamê me herb û cîhad me nekir. Em musliman ketine vî halî de, me çû qanûnê kafira anîne nav xwe, layîqliqa wa, demokrasiya wa, komunîzmiya wa, sosyalîzmiya wa, urf û adetê wa me anîne nav xwe û em ketine binê NATOa wa de, em ketine binê Birleşmiş Milletlerîya wa de, heta ku êdî ev Bela û musîbet bi ser me de hatin, Xwedê Teala jî me ceza kir bi wana. Ev cezayê me di dinyayê de naxwe dibe ku em li şerîeta Xweda em vegerin. Bimênin di xêr û xweşiyê de gelî temaşevana bi xêra xwe vê bernameyê vê weşana zindî hûn jî bavalê xwe re parve bikin. Wa axiru de'wana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.